Serbarî nerazîbûnên bi awayek rastewxwe û nerastewxwe yên Amerîka li ser asayîkirina peywendiyan digel rejîma Esed ji aliyê welatên Erebî û Kendavê heta Tirkiyeyê bigire wî serê dinyayê gelek pêşinyar hene bi taybetî li herî dawî Rêveberiya Xweser neh destpêşxerî dane rêzkirin û dîsan daxwaza asayîkirina peywendiyan digel rejîma Esed dikin. Ev daxwaziya di demekî de tên ku şert û mercên rejîma Esed bo asayîkirina peywendiyan digel Rêveberiya Xweser bi giştî gelek giran in. Ji wan jî ya herî li pêş qutkirina peywendiyana digel Amerîka û derketina yekcariya Amerîka li ser axa Sûriya. Di vê kivanê de radiwestim û zêdetir dipirsim ji hêjaya Rizgar Qasim, Serokê Tevgera Nûjena Kurdistanî û hevdem nûnerê Encûmena Sûriya Demokrat Mesedê li Elmanyayê ji gel min e. Hêjaya Rizgar gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 serê çend sala e hûn dixwazin peywendî digel rejîma Esed asayî bibin. Çima hûn nûke tengav bûne? Aya di vê demê de mumkin e Esed bersiveke erênî bide we yan jî şert û mercên dihavêje pêşiya Rêveberiya Xweser ewqas giran nebin bikave pêngavekê pavêje pêş? Belê êvar baş. Êvar baş. We û temaşevanê we be. Bêguman em tenga em em teng tengav nebûne. Heta em vê mubaderê îro em pêşkêş dikin, ev destpêşxe mubadera jî neh xalan îro em pêşkêş dikin, nayê wê wateyê em tengav in. Na. Berê jî danûstendin bi rejîmê re her demekê û demekê çêdibû lê nedigiha asta diyaloga me dixwest. Yan jî ew şertê rê hikûmeta Sûriyê pêşkêş dikirin me red dikir. Îro dema ev mubadera hanê destpêşxeriya em dikin ev mubadere ji neh xalan em dikin, Em em şert û merc li me jî di hundirê wê mubaderê di ê Rêveberiya Xweser heye li ser asasê wan şert û mercan em dixwazin çareserîk çê bibe. Ev mubadere tê mîna projak berfireyê ji bo Sûriyek pêşeroj, Sûriyek nuh. Ne li gor hikûmeta Sûriyê û hevalbendê wê dixwazin, Lê li gor tecrûba deh salan, 12 salan û tecrûba krîza Sûrî ev 12 sal tê re derbas dibe û bi ne Estana û ne mehawir û mehawirê Cenêv û Estana û Soçî ti çareserî nedîtin. Ev mubadere îro dema em dest pê dikin yan jî me eşkere kiriye, Rêveberiya Xweser eşkere kiriye û piştgirtiya me ser ji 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 xurtbûnekê yî bi rastî hek em Xurtbûna kê hêjaya Rizgar? Em îro wek îdare em bûne em bûne reqemek di muadela Sûrî de bê ew reqem bê Lê guman lê rejîma Esed danpêdanê bi wê reqemê nake ya tu jê behs dike. Heta berî çend rojan jî yanî ji rêveberiyê bi xwe berpirsên heweyên bilind hatibû gotin ku Amerîka tenê bo xatirê berjewendiyên xwe li Sûriyeyê ye, yanî ne ji bo xatira çavê me yê reş. Hûn çi dibêjin derheqê vê? Belê bêguman Amerîka ji bo berjewendiyê xwe li wir di siyasetê de dema mere di siyasetê de biaxive û mere behsa berjewendiyê xwe û xeyrî xwe neke dêmekî em wî çaxî ji xeleka siyasetê derdikevin û em ê nikaribin siyasetê bikin. Amerîka bêguman ji bo berjewendiyê xwe li wir e, Rûs jî têkeliyê wê bi hikûmeta Sûriyê re ji bo berjewendiyê xwe ye, hebûna Îran ji bo berjewendê xwe ye. Çi hêzên herêmî û navdewletî yê li ser xaka Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet her yek ji bo berjewendiyê xwe hatine lê wek milet Ji alîkî wek miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û wek miletên li ser xaka Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin berjewendiyê ê me jî hene. Baş e. Em li gor wan berjewendiya em jî dixebitin li ser siyaseteke îro em pêk tînin wek hemû dewletên me ana anî ziman me amaje pê kir di wir de ser Heta di cîhanê de ser tenaqudata siyasatê xwe dikin. Îro em jî ketine wê qonaxê de em ser Baş e hêja Rizgar, bi her rengî be Kurdên li Rojavayê Kurdistanê dimînin, evên ku li Başûrê Kurdistanê çendîn sala dimînin, yanî siberojeke geş ji bo Rêveberiya Xweser nabînin. Bi taybetî di vê demê de ku welatên Kendavê, welatên Erebî, vaya di serê wa de Tirkiya. Peywendiyan asayî dikin digel rêveberiya yanî digel Şamê. Siberoja hewe çi ye? Hûn ê çi bikin? Hûn ê li ku derê bin gelo? Em gelek dibînin hek nêzîkbîna komkarên Ereb dema nêzîkî rejîma Sûriyê dibin yan jî ew ê dikin ji wan were dawiya prosesê di nerîna me de ev destpêka prosesek siyasî li Sûrî ew prosesa eskerî û şerê di Sûriyê de dihat ji aliyê komên teror ê li bakur û rojavayê Sûriyê piştgirtiya Tirkan pêk dihat û ji alîkî de ew siyaseta rejîm a neçareseriyê li dij pirsa Kurd bi taybet û li dij pirsa miletên di Sûriyê de û li bi bakur û rojhilatê Sûriyê taybet nêzîkbûnek ne baş, negatîv dihat kirin. Di nerîna me de ev di hundirê siyaseta cîhanî nih dema nih dest pê dike. Ev tiştê li Sûrî li du mihwera di cîhanê de îro taybet li Ukrayna li hundirê Ewropa de û li Sûriyê li hundirê Rojhilata Navîn ev her du nuqte nuqtê mihwerîn ji bo destpêka vê siyaseta nih pirsa Kurd bi taybet û pirsa miletên Di di welatekî de pirhijmar nêtew tê hebin. Di hundir Heja Rizgar, rastiyekê heye kes nikare haşa bike. Hûn çiqas zêde bin hûn ji Kurdên Bakur zêdetir nînin. Yanî ev hêzê dide hewe hijmara hewe di demekî de ku hûn hûn digel enekesê jî nakûkên, hûn rê nadin pêşmergeyê roj vegerin. Derfetê bide ji kerema xwe pirsa xwe bi dawî bînim. Mesela hûn dibêjin Amerîka ji bo berjewendiyên xwe li Rojavayê Kurdistanê ye. Temam, me fam kir. Ji hêleke din Rûsya nikare bi awayekî aşkera piştgîriya hewe bike ji ber ku destê we di nav destê Amerîka na daye, hûn dibêjin ewa jî bo berjewendiya xwe li vir. Gelo bi van şert û mercan garantiya hebûna hewe, berdewamiya rêveberiya xweser çi ye? Garantiya wê di du xalan de ez karim amajê pê bikim. Yek, wekî em dibin Rojavayê Kurdistanê, Demekî li Başûrê Kurdistanê û li Bakurê Kurdistanê taybet îro wek wek statû fîdral li Başûrê Kurdistanê heye, ger Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê her du wek umqê îstratîcî li hev binerin ji bo çareseriya pirsa gelê Kurd ji bo demê pêş û dûr. Em muqarena Rojavayê Kurdistanê te kerem kir te Bakurê Kurdistanê de kir, ez nizanim ser çi asasî tu çû Bakurê Kurdistanê lê em Ser esasê hejmarê. Hejmar Başûrê Kurdistanê bi ne bi gelkî ji baş ji Rojavayê Kurdistanê bi hejmara xwe meztir e. Îro piştî tekoşînek dû dirêj dîrokî em zanin gihane çi qonaxê, di eynî wan qonaxa re îro em wek Rojavayê Kurdistanê proja Rojhilata Navînî mezin yan jî nuh yan jî ev proja a berdewam ya ji Başûr û Iraqê dest pê kiriye îro di wê di Rojava re derbas bû wê bifte li Bakur û Rojhilat jî di salên tê de. Em xwe di hundirê wê yekê dibînin, em wek rêveberî, wek siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê ê Rêveberiya Xweser em nerînê stratejî dûr dinerin û li ser wî asasî em gavê xwe em gavê xwe davêjin û li ser wî asasî em. Baş e, hêja Rizgar ji kerema xwe ji ber kurtasiya demê bersiva wê pirsê jî dixwazim. Çi dibû eger peywendiyên hewa digel enekesê asayî ban? Çi dibû eger nêzîkatiya hewa ji Qendîlê zêdetir ji Hewlêrê ba? Wê çaxê ev metirsiyên li ser hewa kêmtir nedibûn? Ji encamdana operasyonan, ji hêleke din acizbûna Rûsiyê, ji negarantiya hebûna Amerîka li Rojava û Bakurê Rojhelat? Gelo ma wê çi biba ger enekesê di nav refê birayê di xwe de ba ne di nav refê opozisyonê de ba, ev opozisyona a di bin siya dewletek Tirk de yî, dewleta Tirk ya dagirker ya wek te amaje kerem kir te pê kir Bakurê Kurdistanê hek 25 milyon sê milyon Kurd zulmê li ser pêk tîne û di hemêza wan dê enekesê ma gelo pirs berovaj ez ê bikim wê çi biba hek enekesê tevlî refê birayê di xwe ba Ev çe sîwana Îtîlaf çêkirî ya sîwan a siyasî ji çekdarên ê Efrîn dagirker dikin heta serê kaniyê ene kesê gelo malcem wan wê çi bike? Ez bi hêvî min di programê xwe carê ti vê pirsê ji wan bike heta ena di wir de çi dikin ji bo çi wek Kurd? Şer'iyetê didin wê sîwana. Em ji wan jî dikin bi rastî. Ew jî tim dibêjin hûn pişta xwe diden me, hûn rêkeftina cêbejê nakin, hûn amadeyî diyalogê nînin. Dibêjin bandora Qendîlê li ser we ye. Ek tu dîfaa terefekî dikî, tu carê dualî çêkî, tu mêvanekî xwe ji rêveberiyê bibû yekî ji enekesê programê xwe. Ser çava em ê çêkin înşallah înşallah. Ji vê yekê ez stratejî difikirim wek siyasetmedarekî kurd rojavayî. Ez stratejî ez difikirim dûr difikirim ji bo pirsa gelê kurd ya di ser Rêzgar Qasim re ye û di ser heme ehzab û layan ê siyasî re ye. Ev ji me re muhim e. Em ne li tiştê biçûk dinerin. Dîsa banga me, ez wek Serokê Tevgera Nûjen û nûnerê MESED, ez ji ENKS'ê re ban dikim. Êdî eşkere bû, me re nikare tîrêjên rojê bi moxilê bigire, ji milet re jî eşkere bûyî bê îtîlaf çi dike. Bê Tirk çi dikin? Bê êdî bê rewşa Tamam. Bi kurtî me got hêjayê rizgar ji ber demê peyamê hewayê hêja gehişt em jî bi wê hîviyê ne rojekê hûn hev bigirin bi biratî ji bo xatirê Rojavayê Kurdistanê. Em wê bangê dikin. Bêguman em wê bangê dikin. Em jî wê bangê. Tamam hêjaya rizgar. Gelek spas ji bo peyamê hewa. Hûn her hebin.